دیوارێکی mezin tê lêkirin temamê sînor tê girtin. Sebep çi ye? Çima gelo dewleta Tirkiye êrişê ser Rojava dike ji niha ve Îraq tedbîrê xwe digire? Gelo tiliya Başûrê Kurdistanê tê de heye? Gelo ev yek li ser daxwaza dewleta Tirkiye hatiye kirin, mesele ambargo ye. Gelo sibê du sibê dixwazin milletê Rojavayê Kurdistanê tî û birçî bihêlin? Mesele çi ye? Ev hemî divê werin eşkere kirin. Ji vê meselê re ez dibêjim felaket. Senaryoya felaketê ye. Ji niha ve hikûmeta Demkî ya Şamê ji xwe destpêkiriya ambargo datîne sînor digire. Ji berê vê em dibêjin pêdiviya Rojavayê Kurdistanê bi ekonomiyekî alternatîf heye. Bi hêzên serbixwe heye. Bi tu awayî ev pergal divê neyê belav kirin. Ev pergal, pergala heyî were parastin bi aliyê eskerî, aborî, siyasî